ناوی من حنیفی توران از به اصل خو گنده مالا باده من وقت روشنبیره کی جوند کارن من ناس بکن دریا کبن دا وقتا کو مرف 22 کیلومتر 23 کیلومتر فرقینه بر روجلات تا دچو گندک بناوی مالا باده هبو او پرک جلور ہے باب که ما وقتا کو اتنا لور تقریبا د سال 1700 دا لور بجيبونه وقتا لور بجيبونه ولور گند آوا کرنه وقتا گند جی آوا کرنه مجبابو کاله خود بیس لور هن شونوارن کبن هبو لبله گند تنبو اوانا هاتن لور گند آوا کرن ناوی گند خوشی وک ناوی باب که خو ناوی گند جی دانین مالا باده بابو کالن ما وان مزنین ما وقتا کو بست کرن گوتم پرا بازمانه لبله ناو خرابو بناوی گند ایندی ناوی پری او کرن دولت جی به چار لپه خو خواهد سره رابو تابلکی لور خست لسر نویسان مالاباده köprüsü. جبوی کو ناوی وی دیروکی وندا بده. او پر براستی برهمک دیروکیه. ددما دولتا مروانیان دا کو پایتخت آن فرقین بو و جاله باز دوست گیوا هات دامزراندن هنک دوین باد هنک دوین باز لبله دویجن کو کرد جبر کو پرجوی حس کرنه جمیرانتیا وی و لهنگیا وی حس کرنه جبر تیره باز ناوی وی دانینه باز وک لقابا باز لیکرنه دولتا مروانیا وی پره چما آوا کر دک گارنیزون yani navendên leşkerî yê mezin li wiyalî wê avê hebûn. Yek jê em vê gavê jî jê radivên kela rebetê û yek jê jî Erzen ku navê xerza bi xwe jî ji wir tê li wirê dik garnîzonê mezin hebûn leşkerekî gelek xurt li wirê hebûn. Merwanî dema ku paytexta wan farqîn bû dema ku paytexta wan tê keta xeteriyê divê ku leşker ji wir bikişiya farqînê îca ji bo ku leşker jî bikişiya gere biçiya nêzê batmanê vêga jê ra dibêjin pêpirka tenê pirê mane loma xelq jê ra divê pêpirka di wê pirê de gere derbas bûne riya wan rehet 30-40 kilometre dirêj dibû 30-40 kilometre jî ji bo swariya hespa û peyada wek rojekî ye yani bi hezara leşker wexta têkî hereketê wan bînî rojekî jî wextekî pir dirêj e ji ber wî merwaniya rabû gotin em ê li mala badê ciyê ku vê gavê gundê mala badê lê ye em ê li wirê em ê pirekî çêkin û em ê di wir da leşkerê xwe îndî bibin bînin û wê riya hevrîşim jî riya ku di bedlîsê da derbas dibe jî ew ê daha nêz bibe ji ber wî wê pirê çêkirin. Sed û pêncî metre dirêjiya pirê ye. Pênc heft çaviyê pirê hene. Em divên çavî bi kurmanciya xwe yanî wek derî deriyê ku av tê da tê. Çaviya herî mezin feraya wê 39 metre ye di riyê dinyayê da li ser dinyayê pireke bi ew qas ku kembera wê fere li ser riyê dinyayê ji kevir çêkirî pir tune. Bilindbûna wî di dema havînê da ji ser riyê avê hetanî qewsa pirê medgo qews hetanî wî 19 metre ye bilindayiya wî feraya pirê jî 7 metre. Wexta ku meriv ji alê farqînê de jî diçe û wexta ku meriv ji alê batmanê de jî tê di hev ode hene di hundirê pirê da meriv bi hin derencokê wisa serejêr meriv berjêrî wan odeya dibin ew ode ji bo ewlehiya pirê hatiye bikar anin yanî notirvanên pirê di wan odeyan da mane û mümkün e ku wek xan jî hatiye bikar anin. Tiştekî balkêş heye li ser pira mala badê ango pira bazmanê wek çargoşekî heye di nava wî çargoşeyî da sembolkî heye
rojek heye, tîrêja rojê hene, û li pişt rojê jî şêr heye. Dema ku meriv li sembola rojê dinêre, sembola rojê ticcar sembola Tirkanî ne. Her milletê Kurd di hemû demê da ji dewleta me da heta îro jî li Başûrê Kurdistanê, ala Kurdistanê, ala rengîn, roj di nîvê orta wê alê da ye. Aynên roj di nîvê orta pira Malabadê da ye jî, yan jî pira Bazmanê da ye jî. Ew jî îspata ku ew pir ji alê artûqiya da, ji alê Tirka da natiye çêkirin. Ji berhemekî milletê Kurd e bav û kalê me çêkirine, mîrata wan e ji me re maye. Divê ku em xwedî derkevin li mîrateyên xwe. Malabadê, Malabadê, çixa xweş e Malabadê. Elviyalî, tilviyalî, elviyalî, tilviyalî. Nava me da çemûkanî, nava me da çemûkanî. Haydi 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 mamo, haydi merine Malabadê. Haydi haydi